Îtîfaqa Duhokê erê wilo ne wadih bû bes îtîfaqek çêbû yanî kî ji ber kî mehfelê kurdî bê wextê ez biştexlim ez bi navê kurda hemû diştexlim. Siba Mezlûm kî dê bê bi navê kurda hemû diştexlê. Îtîfaqek me wilo çêkir û çênebû neçû serî ew îtîfaq xirab bû. Em hatin me got li ser wê li ser wa xala yek jê mewqifê me ji nîzamê tev de. Qismek ji me dibê muarede ne em mubaşir nîzamê re narûnin, qismek diçê nîzamê re dirûnê. Qismek ji me dibêjê wela pêşeroja Kurda yanî hiqûqê Kurda yek ji me dibê bila federalî bê, qismek dibêjê wela exwet şuûb û umme demokratî ye. Yanî exwet şuûb û umme demokratî ye. Rastî jî Amerîka mecbûr e ku karîbû teqarubekî kurdî kurdî çêkê, cihê spasiya û mewqifê Amerîka em spas dikin. Bi alîkariya Fransa berî wan e. Em ji bîr nekin rola Fransa rolekî girîng û muhim bû. Fransa gelek mihewlatê xwe kirin. Almanya gelek mihewlatê xwe kirin. Brîtanya mihewlatê xwe kirin. Lê taliyê me zanîbû belkî me ji hezûrê jî got ev qas wê mihewlatê xwe bikin lê taliyê Amerîka wê keve ser xetê bû baş e. Amerîka kete ser xetê. Îdrîs Elo wana bê. Hevalê me Fuad bê, kî ji wana bê. Kesê me yê ku şehîd ketî. Yanî me digot heta peyda nebe, te nas kir, me naxin peyda nebin em nakin. Yanî mesela qanûna ehzab. Van nexweşiya korona û tişê derbas bî û cemdandinek çêbû di hala ama civakê de me wekû rêxistina Girkêligê ez serpereştiya wê nakim me hewl daye me xwe planek programek daniye ku em heftîkekê çalakiya bikin firoxê xwe û hevalê xwe hemû bînin. Tiştê ku niha divê di herêma me de di hewara kurd û tirkî an tiştê îqlîmî û mentiqê de û dewelî jî tişta ku tê xwestin ji miletê me re, ji xelkê me re, ji hevalê me re em bixine siwet de û bi yek helwestê em ji vê qonaxê derbas bikin.